پارێزگەها ئامادەیە باکوورê Kurdistanê ye. Bi nêzîkbûna hilbijartinan çavê piraniya partiyên siyasî li vê parêzgehê ye. Di hilbijartinên sala 2018 de HDP bi rêjeya ji sedî 65.5 dengan li vê parêzgehê yekem partî bû. Sala bêjî hilbijartineke çarenivîssaz li pêşiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ye. Lê eger heye, ev partiya ku piraniya dengdêrên wê Kurd in, ji wan hilbijartinan bêbeş bimîne. Şu anda siyasi iktidar Niha desthilata siyasî her cor karekî ji bo girtina partiya me û bêbandorkirina Kurdan dike. Bêguman ji bo girtina partiya me polîtikayeke wiha ya hikûmetê heye. Me jî weke Partiya Demokratîk a Gelan tedbîr û amadekariyên xwe hene. Eger HDP hat girtin, em dê bi partiyeke din berdewamiyê bi rêbaza xwe bidin. Partiya Demokratîk a Gelan HDP ku 15 Cotmeha 2012 hat damezrandin, di hilbijartinên dawiyên Tirkiyeyên sala 2018 de ji sedî 11.7 dengan bi dest xistin. Piştî hewla darbeya leşkerî di sala 2016 de hikûmeta Tirkiye dest bi desteserkirin û girtina endam û berpirsên HDP kir û li gor berpirsên wê partiyê Tirkiye ji sala 2016 ve zêdeyî 10,000 endam û berpirsên HDP desteserkirine. Di hezîrana sala borî de jî Dadgeha Destûriya Tirkiye bi hinceta peywendiyên li gel PKK doza girtinê li dijî HDP vekir û biryare dehî mehabê dosyaya girtina HDP yekalî bibe. Du salên borî de jî HDP ku 65 serokên şaredariyan hebûn, 5 ji wan ji kar hatin avêtin û li şûna wan qeyyûm hatin damezrandin. Tevî pirsgirêkên Kurdan lê desthilatdarên Enqerê berdewam red dikin ku pirsa Kurd li Tirkiye hebe. Türkiye'de hiçbir zaman Tu carekê pirsgirêk an jî pirsa Kurdan li Tirkiye nebûye. Li Diyarbekir jinîne. Xelkê Diyarbekirê, xelkê me yê Kurd ku li Diyarbekirê dijîn, bi başî difikirin û ew alîgirên komara Tirkiye ne û li vir jiyanekî aştiyane û dûr ji pirsgirêkan dijîn. Sınırsız, sıkıntısız, problemsiz bir hayat var. Biryare di hejdeyê hezîrana sala bê de hilbijartinên parlamentûyê û serokkomariya Tirkiye bên kirin û di wê hilbijartinê de xelkê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê deng dide 600 endamên nû yên parlamentûyê û serokkomar.